Li parêzgeha Stenbolê Tirkiye Komeleya Rojnamevanan a Dîcle Firat jî di nav de hejmarek sendîka û komeleyên rojnamevanan civiyan û daxwaz kirin ku 16 rojnamevanên Kurd ên girtî bên azadkirin. AKP ve MHP iktidarının sistematik baskı politikası... Serokê Sendîkaya Havza İş ser bi Konfederasyona Sendîkayên Şoreşger a Tirkiyeyê Faruk Eren amaje bûyekê da ku girtina rojnamevanan û pêşnûmeya sansûrê anîna rojevê ne tesadüf e û ev bi armanca hilbijartinê hatine kirin. Basın ve ifade özgürlüğü hakikaten yok edilmek üzere. Türkiye bir seçim süreci. Azadiya ragihandin û ifadekirinê li ber ji navçûnê ye. Tirkiye di proseya hilbijartinê de ye. Herî dereng de hilbijartin di nava salekê de çê bibin. Berî hilbijartinê pêşnûmayek xistin rojevê. Em vê pêşnûmayê wek pêşnûmaya sansûrê dibînin. Êdî tiştekî ku rojnamevan bikin nemaye. Tenê dê karê xwe bikin. Divê civak xwedî li mafê xwe yê agahdarbûna ji rastiyan derkeve. Basın ve ifade özgürlüğüne sahip çıkmalı. Di çalakiyê de beşdaran wêneyên rojnamevanên girtî û pankartên ku li ser kes nikare ragihandina azad bêdeng bike hatiye nivîsandin bilind kirine û bi yek dengî dibêjin welatekî azad û ragihandineke azad. Gazetemizin bombalandığı zaman arkadaşlar... Ji bo em bêjin ji we natirsin, em li vê derê ne. Kevne şopeya ragihandina azad di 3 salên xwe de ye. Em jî wek nûrerên vê xetê di dema rojnameyên me hatin bombekirin, hatin girtin û hevalên me hatin kuştin cî dîsan di heman xetê de bûn. Em dê li ser têkoşîna xwe berdewam bin. Li gor amarên Komeleya Rojnamevanan a Dîcle Firat herî dawî bi girtina 16 rojnamevanên Kurd di 16 hezîrana îsal de li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hejmara rojnamevan û medyakarên girtî gehîştiye 76 kesan.